Belê temaşevanên hêja ji bo bêhtir em bizanin rewşa Girê Spî niha çawa ye. Sozdar Smaîl rojnamevan li ser sînorê Girê Spî û Bakurê Kurdistanê bi rêya telîfonê bi me re dem baş. Dem baş. Sozdar îro li Girê Spî çi heye? Bi rastî rewşa penaberên ku ji bajarê Girê Spî koçber bîne ev roja diyana li ser sînorê xetê Tirkî ne li hember bajarê Akçeqela a Tirkî ne dê rewşek bêwarî û tengahî dibîne. Îro vê sibê sê zaroka jiyana xwe ji dest dan ji ber ku av tune bû û xwarin tune bû. Saet 5 û nêvara îro hikûmeta Tirkiyê qapiya xwe vekir li qapiya mezin a Akçeqela û Girê Spî ve bû. Gotin bira penaber û medenî ev koçber be ji bo derbas bibin erdê Tirkiyê. Lê Tanzîma DAIŞ hate pêş wan nehiştin bi quweta selehê gotin medenî bira derbas erdê Tirkiyê nebin. Çûn hikûmeta Tirkiyê çûn li li xerbê Girê Spî, rojavayê Girê Spî bi yek kîlometr penaber li wir jî hebûn têl vekirin, têl qut kirin, erd çêkirin ji ber ku ew penabera derbas bin. Niha heya niha penaber derbas bûne. Jimara penabera gor ku em dibînin yanî ne bêliye bi gor gor tewqeatê me piştî 5000 penaber e. Ji 5000 niha 600 penaber derbas bûye. Hikûmeta Tirkiyê heya niha serbest e yanî bersiva me nebe ku ino va penaberên ku ji koçber bûne ketine erdê Tirkiyê heya niha wana hîn berre nedane cem wan in gotin em nizanin kê berine çadiran ya kampê ye yan jî kê serbest berdine. Rewşa meydan bi rastî şer giran e li aliya rojavayê Girê Spî, xerbê Girê Spî. Birkan û Firat û YPG şerekî giran niha dîtine. Duh heyanî îro çar pênc gund rêzgar kiribûn li aliya bajarê Enêsê, gundê Taybê, gundê Bediriyê û gundê Metkeş û Qera Şerq û Cehca. Em herin li rojhilatê Girê Spî li aliya şerqê Girê Spî. Bi rastî şer û pevçûn tune ne niha ji ber ku Tanzîma DAIŞ Cisrê gelek bomba kiribû teqandibû. Ew aliya jî YPG li wir e û Lîwa li Tehrîr wir e û Quwat Senadî li wê aliye. Li aliyeke din balafirên hevpeymana îro vê sibê de heya niha. Belê me ser ser balafirên hevpeymanan jî em biaxivin sozdar. Heta niha çend pêgehên DAIŞ bombebaran kirine? Bi rastî gor ku me hejmar dî ez vê sibê de li ser sînor im giştî 16 xetira bombebaran kiriye û êrîş armanc kiriye cihên wan a. Niha em dibînin agir li aliya rojhilatê Girê Spî re diye ji li hember kaziyek vir kaziya petrolê li wir e. Em nizanin helê yanî ka armanc kiribû li kazî armanc kiribû ev kaziya a malê Belo ye xwedî xwe berê emîrekî ji Tanzîma DAIŞ dabû. Niha li ji agahiyên giştî me yên li hemberî bajarê Girê Spî de medenî tê tune ne wek em dibên koçber tê êdî medenî tune neman bes Tanzîma DAIŞ hîn tê de heye. Em nizanin jimara wan çi qas hene. Du de heyanî îro meşa wetanî meşa meydanî a xestexana a Girê Spî gazê wan dermanên wan ecîzên wan hîn maçina kirin berê wan dane bajarê Reqa. Niha gund li aliya rojavayê Girê Spî ji gundê Cirin bi heyanî Girê Spî ew gunda ya Ereb û Kurdan e ser sînor. Kurd berê 15 roj DAIŞ xewitandibûn îro du roja Erebî derdikevine. Erebê ku bi DAIŞ re bû berê xwe dine Reqê koçber bû mala xwe re çûne bajarê Reqê û ê ku destê xwe bi malê Kurda û bi aliyê DAIŞ nekiribû berê xwe dane sînorê Tirkî. Belê li ser sînorê Girê Spî û Bakurê Kurdistanê rojnamevan Sozdar Smaîl bi rêya telîfonê tibmere bû. Gelek spas ji bo zanyariyên te.